Belê guhdarê me em dixwazin îro li ser biryara biaxivin gelo biryar çi ne, gelo biryar çawa têne dan û bi taybet li devera me biryar çawa têne dan û çawa têne standin û li ser çi bingeha û bi çi rengî têne belavkirin li deverê û li ser welatiyan. Guhdarê me bi rastî biryar tiştekî gelekî giring e ji ber ku di dawiya tevayiya kara de, di dawiya xibreta însan de, di dawiya her tiştekî ku dixwazê bikê, dîraset dikê û dûvre gelek raman dibê û gelekî li ser tişta dirawestê û di dawî de ji bo karibê karekî bikê yan gavekê bavêjê di warekî de ew biryarê didê. Li vê dê biryar dibê. Wek sînorekî di navbera tiştê kevin û ew ramanê kevin û ew tevlîheviya kevin û ew fewdaya ku heyî û ew teveya ramanan û teveya tiştê ku didê ber hevdu û di navbera piştî biryarê ew tiştê ku vêca ew tê ji bo bicîkirina Biryarê bicîkirina tiştekî gelekî giring. Di vir de bi rastî giringiya biryarê gelekî heye ji ber ku kesê bê biryar timî ew kes in ku nikarin di jiyana xwe de berdewam bibin. Her wiha kesê bê biryar bi rastî dimênin dûrî civakê, dûrî desthilatdariyê, dimênine kes ne wilo elhamiş weke bi erebî dibêjin. Li vê dê kesê xweyî biryar xweyî û bi taybet kesê ku biryarê zû didê ew kes bêhtir pêş dikevin bi rastî û ew karin bêhtir rêya xwe di vê jiyanê de berdewam bikin. Lê gelo dana biryarê yan biryardan bi çi rengî tê? Bi rastî em dibînin ku tevayiya kesê ku biryarê didin ew kes ne li dîrasatê xwe divegerehin, li îstibyanate divegerin, li Her tiştê ku li bawa peyde dibe ew li wa divegerin ji bo biryarekê bidin. Kesekî ku bixwaze biryarekê di jiyana xwe normal de bide, ge mêrek bê ji bo mala xwe bide, zarokek bê, xortek bê ji bo xwendina xwe bide, ew divegerin gelo ez ê me berî niha filan tişt kiriye û min re halo çêbûye, bi vî rengî çêbûye. Gelo ji niha û pê de ez ê çi karibim bikim? Bi rastî ew divegerin timî tiştê kevin, hin tişta dênine bamberî hev û dibînin ka kîjan ya baş e ji bo biryar bê standin ew wî tiştî dikin û çiqas Mistewa asta biryarê bilind bê ew yan asta ew naverok ew cihê ku biryar lê tê dan ast bilind bê bi rastî bêhtir tişt hene ku ev kesê biryarê dê lê vegerê ji bo karibê biryarek dirust bidê. Ji ber gava ez mirovek normal bim di ji bo mala xwe bidim yan ji bo xwendina xwe bidim yan ji bo tiştekî dî bidim kirîna tiştekî ji min giring e. Ez bidim belkî ez li gelek tişta nevegerim ji ber ku ev biryarek di asta jêrîn de ye, asta herî nimiz de ye. Lê gava ast bilind dibe bi rastî Bêhtir tiştê ku em lê divegerin pirdir pirtir dibin û giringtir dibin û divê dema lêvegerê pirtir bê û kesê ku beşdar dibin di dana biryarê de ne kesek tenê bê. Heger ez xwedî malek im belkî ez li xwe tenê carna vegerim. Belkî ez û pîreka xwe em li hev dû vegerin û em biryarê bidin. Wexta zarok mezin bin belkî ez û pîrek û zaroka em li hev vegerin. Lê li asta bilind bi rastî gava ti desthilatekî de bê divê ti li wezîra vegerê, divê ti li musteşara vegerê, divê ti li milet vegerê, divê ti li gelek kesa vegerê ji bo wê ti biryarek dirust bidê. Biryar bi rastî ne tiştek sivik e ji ber ku gava te biryar da divê lêveger tê de tune bê û gelek cara heger veger hebe gelek ziyan dibin bi rastî. Belkî em di asta nimiz de gava em ji biryara xwe vegerin belkî ti ziyanê wilo mezin nebin ji xeyna rûreşiyê bi rastî belkî ez biryarekê bidim ez gotinekî ji kî re bêjim ez Werim ez ji biryara xwe vegerim ji ber ku min tişt nedî dîtin û min dî ev biryar ne gelekî dirust e, ez jê vegeraham belkî ew ziyanên gelekî mezin tune bin. Lê gava ser asta bilind be, ser asta biryarê ji bo mileta bin, bi rastî ew li vê dê ziyanên gelekî mezin dibin. Belkî gelek cara desthilatin hatine hilandin û hikûmatin hatine hilandin û serokin hatine hilandin. Ji bo çi? Ji ber ku biryarek nedirust dane û sedema wê biryara nedirust ku ew baş li va bingehên ku gerek lê vegerhê li wa nevegeraye. Seyrana me li vê de vegerehen li ser biryarê ku Rojavayê Kurdistanê têne dan. Ev kesê ku xweyî biryar in. Em kesekî bi taybet nabêjin, em ê her du aliyê kurdî em ê bêjin. Tev demê û ENKS'ê em ê her tika bêjin gelo ew her du alî biryarê xwe çawa didin. Bi rastî timî em rexna dikin li gelek biryara çi yê ENKS'ê û çi yê TEVDEM'ê. Ji ber çi? Ji ber ku ev piraniya ve biryara bi rastî tên bê ku li milet vegerin, bê ku li xelkê xwe vegerin. Piraniya partiyê me yî li vê dê heyî, partiyê kurdî yê ku li deverê peyda dibin. Gava biryarekê distênin em dibînin ku biryara we ne ji Kesê ku di partiyê de ye. Ev ser asta partiyekê. Timî ew serokê wê partiyê, ew kesê sikertêr, ew kesê di encûmena navendî ya di wê partiyê ew biryara distênin û gelek cara gelek cara ev parçebûnê ku çêdibin ji sedemê wa sedemê sedemê wê sereke çi ye ew e ku Ev kesê serkirde li va kesa navegerin û li kesê partiya xwe navegerin ji bo dana biryarekê ji ber wilo ev dibe sedem ji parçebûna re. Her wiha kesê ku niha biryara didin em bêjin ENKS'ê yan TEVDEM'ê her du jî bi rastî kêmeyiyê dikin ke va li miletê xwe navegerhin. Û kesê ku dilxwazê wan e navegirhin û bi rastî gelek cara jî heger ez bixwazim biryarê bidim divê ez li kesê zane vegerhim. Ji bilî kesê zane divê timî milet jî biryara xwe bide. Ji ber ku çiqas kesê zane biryarê bidin milet gelek cara bi efewiyeta xwe û bi Feqîriya xwe carna biryarna ew dibîne ku bi vî awayî bê rastir e ji awayê dî. Ji ber ku ew bêhtir di rewşê de ye. Ew bêhtir zanê bê ev biryara ha jê re wê bi sûd bê yan wê bi zirar bê. Ji ber wilo em hêvî dikin timî ku kesê serkirde çi di encûmena de bin, çi di partiya de bin, çi kesê xwe biryar bê di saziyekê de, saziyê civaka sivîl bin, saziyê kesê ku li vê dê li devera Rojavayê Kurdistanê heyî timî li kesê dî vegerin, li kesê ku ew biryarê ji bo wî wa didin. Yanî gava em dibêjin biryarê ji bo wî wa didin, Di vê demê de divê em zanibin ku ev biryar divê ji wa jî derkeve ne ji bo wa bê û ji cem bê. Divê heger biryar ji cem bê ez bi şêwra wa ez vê biryarê bidim. Belê guhdarê me em gihane dawiya koşeya çarçav em ê vegerin pirsa pêşbirka xwe îro Seyran. Belê guhdarê me gelo navê nivîskarê ku gotinên sirûda netewî ya kurdî hey Reqîb nivîsandiye navê wî çi ye?